Keça eşqê. Dilê te behra evînê û gemiya min nav de bezaya. Ewrên te raserî min wek ewrên hêjîr û rezaya. Tu zanî aşiqit har in. Dasêt wan li desta deyne û birib dirûna te dikar in. Wek nêçîra temwê samwa tîr dijwar in. Aqilê wan li çava de wek mija geliya de diswar in. Keça eşqê, tu bi xwe gulî, bîhnî, buharî, bûyî kenê xwe yî nazdarî me hemwa dest berdaş karî, li pî te dikin meş û xarî, datib ger nijînî lêva û peyvekê bikê diyarî, tu yekî û xortê di mil pî şopa te bûyîne bi hezarî, ka hilî bin ev dilê me bi tinê hildigirê wî barî. Keça eşqê, ewr li ser sîngê dinyayê hêlê dikin, ê ez û tu jî li vê derê ne peyker in. Were em desta li dest kin, em lêvê di hev û do gez kin, vê nîvşevê heta siba maç û mirça yekcar em ê hev sermest kin. Kam xwe li hev û do bihûnin, ez şûr vata bikim gêra, wek belengazekî ji xafil de ketiye nav koma zêra. Keça eşqê, rûkên te sor wek hinar in, ken li ser lêvên te dibarin, em wek agir û dar in. Ne weke xecê û siyaman em ji xewê re dixewar in, çavê te awir dijwar in, memik fincan û fixwar in. Ka stêr ji xwe re bipeyivim, ez zanim ger min tu dîtî, yekcar ez ê lal û ker bim. Dilê te konê eşqê ye, bila stîdey penaber bim, bila stîdey penaber bim. Belê dem baş bînerên hêja xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk ve ser bora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê helbestvanê genc Ilyas Qeyranî ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Li nav xêra de bî gelek spas mamosta. Keko em ji keça eşqê eger em dest pê bikin. Dilê te behra evînê û gemiya min di nav de bazaye. Tu şairekî aşiqî yan jî tu aşiqê şerê? Ez aşiqê şerê me. Belê. Û bi rastî her do jî çêdibin. Yani kîj bala dest e, kîj herdiya bala dest e? Yani ez aşiqê şerê me. Bêtir. Bêtir. Şi'r cara wek mefhûm, şi'r wek pênasekirin. Tu çawa şi'rê pênase dike? Bi rastî ez dibînim helbest ew xwe ruha, teamila, helbest hesta û her tiştî jî ke li hemû cora dikarî helbestê binivîsî û helbest bi xwe jî ne şiûr bi tenê jî ke dikarî li her tiştî tu bîjî. Yanî helbest bi xwe jî em karin bîjin weka hest Weke raman, weke dîrok, weke her tiştî tu bibînî li pîş çava tu karî pênase bikî bî. Belê. Hez û viyana te bo şi'rê yan jî hez û viyan di naxê te de te kengî hest pê kir ku tu hez şi'rê dikir? Bi rastî helbest û hezkirina helbestê bi demekî dirîj de ye. Yanî hî em Li nêv zaroka wextê me bi lîstik û henek û dikirine bi rastî hingê jî em kêfa min bi xwe weka hişq ji mosîqê re dihat. Lê bi şêweyekî belave bû yanî bi her tiştekî. Lê bi rastî jî ji demekî dirîj de ez bîjme te hîj peqîna Etilezêr û Sîbayê de wextê ew bûyî hingê hestê min li vî got hingê dest pê bike. Yanî ji wê rojê de me hestê me li vî Ji 2007 ji 2008 de hestê me ji helbestê re li vî nû rabû ser xwe. Bel. Çi bû handan da ku tu berev cîhana şi'rê biçî? Bi rastî gelek tişt hebûn û gelek rêk hebûn. Yek ji wan rêkê serakeheka me gote te jî peqîna Girazêr û Sîbayê bû wijdanê mirovatî hemû îşand. Em bi xwe jî weka hestê me berpî li vî gelekê. Ew bûa weka êşekê li dilê me de me nikarî em peyvê bîjin. Ma ev hestekî em bi peyva lê kom bikin û bigine weke mozîk û ji cîhanekê re bela bikin. Hingê hestê min bî îşa û ji 2007 de ez bî ji me te ber bi helbestê ve hilkişiya. Belê. Te di jiyana xwe de wekî şair tu li rastî çi astanga hatî? Li jiyana helbestê de bi rastî yek ji wan jî em dîm cotyar bûn. Niha jî em penaber in yanî derfeta a şi'r a nivîsanê cî. Gelek e. A dîtir jî belengazî jî gelek e. Wextê însan helbestvan bê û li aliyê helbestê de emkaniya wî nebê tiştekî binivîsê, tescîl bike, pirtokekê çêbike, ev hemû arîşe ne pêşiya wî de. Hinek arîşe dîtir jî heyne yanî noberê tescîye weka piştgirî nebû ne ji malbatê jî û ne ji hevala jî. Lê niha bi rastî baş e. Niha yanî ber baştir ve çi? Erê ber baştiyê re yanî ez karim bêjim ji malbata min dest pê kiriye û her wisa ji hevalên min jî ber pêşveçûnê diçe. Belê. Eger em careke dîtir biçine şiirekî û em dê berdewam bin. Tamam. Rabên binivîsin û bixwînin. Da mafê xwe ji dijmin bistînin. Li qutabxana da û bava fêr bin, li zankoya bixwînin, da em kul û cora nevîsin, rabên, bixwînin û binivîsin. Da em ji holak û mîrê kora xelas bin, bi êd wek Birwê Şirqî, Îdwê Kutî û Ehmedê Xanê xweda nas bin. Da em şopêniyê neşopînin û em ne em ne faşist û pêxwas bin. Da em şevê ji tariyê derînin, rabên, binivîsin û bixwînin. Qelem pênûs a şêşimse weke çeka tu maçeka û mafê xwe jî hilîna. Bibne pispor û diktor li dîroka hemû dîna. Keç û xort rabne ser xwe kê fermanê biseknîna. Bi pêşketinê rakin welat sax kin van kul û birîna rava binivîse û bixwîna. Ve çend sala ev sîstemê desthiledar me dinivînê. Xwendina me qedaxeya me wekî kafira dibînin. Loma her kesê hat û bi digotina me dixapînê ya îro nedihate serê me jî keça ji xwe re birevînin. Rabên binivîsin û bixwînin. Van gotina ji kê re bêjim gelo ez kê tî bigehînim? Em welatekî ji nû ava kin û her yek bîhna xwe bidê tê. Û dîrokeka û dîrokeka wan a tijî xwîn hilweşînê, ma ne bes e ji bêdengiyê re ji îro paş bisekinînin, rabên binivîsin û bixwînin, rabên binivîsin û bixwînin. Gelek spas. Belê. Mamosta tu perçe hozanekî ya xwe da dibêjî. Eger ez li te meyze kem dê dilê xwe gorî te kem. Tu di jiyana xwe ya şehrî de tu dilê xwe gorî kê diket? Bi rastî ev rast e ev stran bû li 2014 me ev stran çêkir û min da hunermend Celal Qîranî tescîl kir. Yani ev helbest bû her ev parça helbest e. Parça bû belê. Bûye stran jî. Bûye stran. Belê. 2014. Dibêje ez dilê xwe gorî te kim. Yanî ew bi rastî li wî demî de hinek hezkirin bi min re çêbû. Ez û keçek bûn weke cînar bû, cînara min bû. Her wisa em pêk re li medresê jî bûn bi rastî eşqeke wê kete dilê min de ji ber wê jî ez karim bêjim hestê ê helbestê li ba min zîde bû. Ez kêşam ber bi evînekê ve ev min ser vê keçê re çêkiribû. Belê. Paşê bo wekire klîp bo stran? Ne bo stran ne, ne bo klîp. Bo stran. Bo stran. 2014. Belê. Keltor û keleporê Kurdî ta çi radê te mifa jê dîtiye yan te fayde jê dîtiye û te tewzîf kiriye di şi'ra xwe de? Ev bi rastî li her dîrokekî û li her welatekî de û li her tiştê em bîjin heger ev rewşenbîr û helbestvan keltora xwe û dîroka xwe nenivîsin yanî wê kê nivîsê? Ev nayê ji bîr kirin, ev hemû tê te û dikeviye dîrokê de nayê ji bîr kirin. Yanî niha li ba me li Kurdistanê û li Şingalê hemû jî ev şerê çêbûyîn, ev hemû jî kirîne stran ji ber winda nebin. Ev kultur û adat û teqafeta tiştê ê kulturî hemû jî kirîne helbestê de, kirîne şanogeriyê de. Daha rojekê em îro bigehnê tê û hatiye ber destê me winda newîye. Ev tiştê herî mezin ev e, rewşenbîr û karê kultur û karê ê teqafî rabin û bigine helbesta xwe de û ji dinyayekê re mozîkekê bidine ber û da bikeviye hestê wan de, da ji bîr nebî. Belê. Yanî tu dibînî ev e ji rolê yê rewşenbîr û şair e ku tarîxê binivîsî, dîrokê binivîsî. Bi rastî rolê wan e û ev tiştê herî sereke jî rewşenbîrên me û helbestvan. Divêt vê binivîsê. Bike pirtûk jî, bike helbest, bike stran. Ev ê dîroknasa, ev ê helbestvan, ev ê karê hemwa ye. Taybet weke helbestvan jî divê vê binivîsê ji ber tamek bikeviye tiştekî. Ji xwe helbesta waqeî jî heye a xeyalî jî heye. A waqeî divêt em bi vî welatî re bin, bi vî kulturî re, bi vê teqafetê bigine nêv hestê xelkekî de. Belê. Tu xwe nêzîkî kîj medresa şi'rî de dibînî? Tu ya waqeî yan ya xeyalî yan ya nûjen, klasîk, tu xwe li kîrê dibînî bêhtir? Wela mamosta bi rastî heta niha jî min klasîkî dinivîsî. Lê min ji teqrîba ne ji demekî demekî kêm em ez dixwazim a modêrn binivîsim a hedîd. A medresê dike ez xwe nêzîkî dibînê tê yanî gelek heyne bi rastî weke Seydayê Tîrêj weke Tîrêj û Cegerxwîna her wisa Ednan Dogan ên xwe hestekî naskî li bala ez bi xwe spî dihisîm ka em xwe nêzîkî van dibînim û ez dixwazim yanî nêzîkî van jî bim heke tiştekî hestekî nerm e hestekî xweş e ez xwe nêzîkî vê medresê dibînim. Belê. Tu weke şairekî di jiyanê de te çawa werzên tirsê derbas kirîne? Helbet wek wek komelgehek tu tê de jiyayî gelekî nexweşî ser we re derbas bûye. Te ev nexweşî heb çi çi şêweyî de derbas kirin? Te te çi sîlah destê te de hebû? Te te çawa derbas kirin ev ev rojên sext û dijwar? Pirsiyarek ciwan bû bi rastî ev tişt û êrîşê hatîne ser me. Yanî weke însan bi xwe dihesiyê ke tiştek li dilê wî de çêbû. Wê çawa karibê vî îşê derêxê ji miletekî re û ji xwe re. Yanî çawa? Ev jî bi karê helbestê bi rastî me derêxist û me karî em derêxin. Yanî bo weke kulekê li dilê me de me lê kom kir bo weke hestekî em ji xwe helbest xwe li mirov digirê. Helbest weke wehy e. Wextê kete dilê însan de ev xem û ev dîrok û ev tiştê ketiye dilê me de me bi hestekî bi mozîkekê me ji xelkekî re dirêxist, ji miletekî re, ji şabekî re ev me vî şêwayî dirêxist. Belê. Berhemê xwe yê şi'rî te du klîpên şi'rî hene. Belê. Û tu bo klîp yanî klîpkirina şi'rê ev ev yanî mesela aha çi ye? Ji kî ve hatiye ev klîpkirina şi'rê yanî bo ne pertûk e, bo klîp e. Aha. Bi rastî klîp niha tiştê li destê me de yanî Şingal de ê berçav yanî ew jî wek em dibêjin gav bi gav e. Yanî tiştê wisa ke tu bîjî berçav pirtok û tiştê mezinî ke metelen li ber destê me heyî ew derfet û emkanî me nebûn. Yanî em çawa xwe ji xelkekî re bidine naskirin ya ser malperekê social media ya bi rêka klîpekî ye yanî ew harîkariya mezin û pirtokxaneyê Şingal nebûn em pirtoka çêbikin û astengî ji aliyê madî jî ve hebû bi rastî û hî tecrûbe jî ji me re divê yanî astengî gelek ji van tiştan re hebûn ji wê yekê jî bi klîpekî ne weka tiştekî dîtir e em berçav dibin klîpekî. Yanî klîp bêhtir belave dibît, bêhtir peyama xwe digehînî ji pirtokê. Yanî ez karim bîjim heka em kûr bifikirin pirtok ji klîp giringtir e. Her yekî ke te çiye bal wê bijê ka te çi pirtok û çi tişt berhem heye. Lê li mujtemeyê me de li ê Şingal de niha yanî tiştê berûbiçav niha bûye a klîp. Bitir mitabeê dikin li ser rêga social media. Bitir ew êke nizanibe bixwendê jî jî re sûret xwe hat bê yanî gehiyê tê weka tiştekî xweştir e. Belê, belê. Yanî em çên bijin hizreka ser serdemane ye. Erê. Ser zeman ve ye, serdem e. Ekîd e tiştekî wisa ne yanî em Yanî baştir tu çawa dibînî? Ez dibîjim yanî heke weke te gotî ev tişt wê demê re xeyîrî. Ev tişt wê xeyîrî. Bes niha yanî em waqeyek em tî de jî wisa te libînî. Yanî em ev klîp ev tiştê wisa ne yanî. Belê. Tu bo şerê xwe çap nake di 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 xêr mecal de, di xêr cih de yani. Çapkirin şer bi rastî me wisa. Te hewl daye carna tu tu şerê xwe wekî dîwanekî mezin emalê te yê şerî, berhemên te yê şerî tu hemiya kom ket di pertokekî mezin de tu çap ket. Yan tu her berdewam bî li ser klîpkirina şerê? Ne bi rastî niha em weke ez kesayet weke şexsî ez hewl didim. Nuha pertokek dîwanek tiştekî wisa xweş çêbikim ji ber ev mînê yanî tiştê muhim jî yanî ji klîb muhimtir e em berhemekî tiştekî pertokekê çêbikin ez hewl didim çêbikim lê weka min gotiye te jî demekî ney dirîj bû li ber destê me derfet nebûn ew pertokên bixwendin û tiştê xaricî û tiştê ew ji me re derfet niha hinekê heye em karibin binivîsin lê hîj min re Ez karim hinek helbesta dî jî binivîsim. Li dema pêş de îşele min ji ber ez pirtokekê dîwanekê çêbikim ev geleke li hizira min de. Belê. Seyda em ê ji bo em mifayê ji demê bibînin careka dî biçin bêhnvedaneka şi'rî ka te çi bo me amade kiriye û em dê berdewam. Tamam. Diguman. Ava çende diguman xwe li heşêd min badin, xwe dikine hêrs û ji min dadin, lîdankê dilê min cuht cuht harid bin, çi nivistî û çi şiyarid bin. Geh xwe li geh xwe li mirinê badidin, geh xwe li xweşiyê şa dibin. Em zû disingirin, zû sarid bin. Geh ji eşqê geh ne ezman, geh em disaxin bê raman, di guman. Ji du gumana, ji du ramana, li çavê di me de xweyana. Geh dibêjên em ê barkin ji vî welatî û geh dibêjên em ê mînin heta dinê berxwedana. Geleka zû ji bîra kir ev ferman ji xwe re nebir wek pelê ji darê weşiyana, weke zêrê firîqpaşa li pî perana, ê dayik û keç ketine destê bêwijdana, ev çi dem a, çi dewran a, hema her dem li pî me doza guherîna dîn û fermana, ez nizanêm ne me terka Xwedê daya ne Xwedê destê ji me berdaya, digu man. Min yek guman veşartiya, ji awirên çava diziya. Wek tebaxê ewrên ber û biça dilezîna. Geh firotina, geh kirîna, em nezan û ne hevgirtîna. Bira li bira nabî xweyî ew gotina me çi jîna. Bes e got got fîda me ij girî nîna. Cangorî heyne yê weke xêrî û bêrîvan serê xwe bidin û li pî şopa wan gelek şûreşger û fidawîna. Xwe bigirên li hîvya Mehdî Şerfedîna ê bila dijmin me nede pîş bi peyvê destxweş û şêrîna. Em li welat welatê Şêx û Şingal li Behşîq û Behzanîna ji du gumana ji du ramana gumana rast tolhildana gumana rast berxwedana. Gelek spas. Belê. Mamosta Elyas no niha vê gavê Vê gavê eger em behsê jiyanê bikin yan jî behsê cîhanê bikin. Dûrî her întîmaekî, dûrî her întîmaekî ku tu Kurd yan tu Êzidî yan heta dûmahîkê. Çi wateya wê çendê heye ku mirov helbestvan bît. Mirov helbestvan bît. Di di evî çerxî de. Bi rastî li vî çerxî çerxê 21ê çerxê herî bi zehmetir ez karim bêjim li vî çerxî de insan yanî ez karim bêjim heta ji êş û kul û derd û zehmetiyê û penaberiyê de ji xwe ve li bî helbestvan yanî her insanî te dît wê dest bi nivîsanê dike. Hest mirov ber bi xwe dikêşê. Yanî insanek ji xwe ber nikare bîje ka ez ê ve pertokek ez ê xwendim û ez ê nivîsim. Bes hest û ev rewşa eka em tê de û ev penaberiya ka em tê de, ev qurnê 21ê û ev tiştê em tî de bi rastî mirov ber bi xwe dikêşê heger helbestê binivîsî. Bel. Caran cih û dem gelek karîgeriya xwe heye li ser ezmûna şairî. Cihê tu lê te lê jiyan kirî. Çi kartêkirina deronî li ser te hebû? Eger em bêjin Şingal nimûne. Bi rastî cihê weke gotî ê Çi tesîra nefsî li ser te kiriye? Tesîra nefsî ez karim bîjme te yek ji wan tesîra ê hekel min kirî yanî bi rastî em li wê derê Ji xwe weka mujtema weka gelê wê derê hemû cotyarî kirin. Yanî em pîvet mijûl bûn bi karê ê şoxl ve. Ew tetîreka xwe mezin hebû û derfet nebû. A dîtir derfetê ê heke tu bîjî pirtokxane li Şingal hebûn. Û ew de'ma a ka hebê heger rewşenbîrek bê tiştek bê em karibin pîş de bidinê tê ew ew jî nebû. Yanî ev hemû kêmasî bûn. A dîtir mijtemeyê Şingal bi xwe jî li cihekî teng de bû. Yanî em karin bîjine te li weke xelekekê de bû. Yanî derdorê wî jî hemû jî re hinekê ne ne vala bû, ne fireh bû. Yanî bi meîşeta xwe rojane difikirî ji her tiştî bitir. Belê. Şi'r li def cenabê te. Proje ye, yani te projeyekî şi'rî heye, tu li ser kar diket yan jî tenê sivikkirina barê deronî ye. Na bêguman ev Tenfîs e yani. Na bi rastî jî weke proje jî em karin bêjin ketiye xwîna me jî de. Yanî helbest helbestê binivîsê ji xwe re bîjî ez ê helbestê binivîsim ez dixwazim bibime helbestvan divê projeyeke wî hebê divê armancên wî hebin heger bigehiye helbestê heger ew ew tiştêke gehiştiye tê ji helbestê karibê ji vî miletî re derêxê xweş bin wî barî derêxê bi rastî jî li cem me helbest proje ye û ev projeyeke dirîj û demdirîj e û xelas nabê. Belê. Yani tu ne ne deqekî du deqa û pertokekî û klîpekî tu tişê bigî kopî dikê. Qimeta yanî şi'rê. Na îşela em ê karibin berdewam bin hetanekî de dawiya hemrê xwe. Bêguman sal bi sal jî em ê xwazin û hewl bidin bi me re zîdetir çê bibê. Ne klîpekî û ne pirtokekê em ê nesekinin. Yanî ev dibe projeyeke me heta heta ye. Em ê dixwazin bibine sera. Ev barekî li ser milê me ye. Wextê her însanekî barekî li ser mil bê, tiştek li hestê wî de hebe divê vî berdewam bike, nesekinî. Mamosta 2014 Min nedivê ez lê xuya divê em behs bikin yani. Wek dîrok, wek tarîx 2014, 38 2014 nebûye werpêçek giring di jiyana te de. Ev rastî Tu çawa wesif diket vê vê ezmûnê? Ez dibînim ew yanî bi rastî 2014 sisey tebaxê bi rastî ne bi tenê li ser me li ser gelê me hemû ez karim bîjim li ser derdorê me jî hemû ba weka perîşaneyek wer weka malwêraneyek. Yanî ev miletekî wisa yê bêguneh û bikeviye vê zilmê de û ew bifikirê ji xwe re ka min çi kiriye, min tiştek nekiriye ez ma tême perçiqandin, tême kuştin êrîşê yanî gelek tesîrê ser me kir. Yanî li wê demê de min ezmûnê xwe hebûn min sê li Mûsil kirin. Ê her sê dîtir jî man jî tecîl bûn çûne Kerkûk. Li wê demê de ev xemgînî û hemû ev ser me de hatî wê ewê ewê de yanî hestê min ji min ve nebû heger min Li wê ez karim bîjimê te xembariyê de helbestê xwe li min da heger min helbestek li wî wextî de çêbikir. Yani te bi helbestê muqawemet kir? Bi rastî ne bi helbestê be ew şiûr û ew hestê ke li me re çêdibû xwe li me dida bi rastî tiştekî dî derneket. Weke xemê me û ên miletekî neyên me bi tenê bi helbestê me derêxistin ya bi karekî bi zehmet bû. Belê em biçin helbestekî. Temam. Ev helbest jî li ser wê wê rojê min çêkir ew li dema fermanê de. Belê. Rabne ser xwe. Rabne ser xwe û çavêt xweş bê xewê vekin. Îro roja tolvedanê xwe li malêt xwe de xir nekin. Ê rast em hemû ger û te'l in, nîv kuştî û nîv fereng in. Çi wijdan heye nehejiyê, keçêd me ketine bazarê dayika zarokêd xwe hiştin. Bi dirav em dane kuştin, heta îro em bêpişt in. Heta dinê ji bîr nakim, awî çayî ji min re kirî, ji bilî Xwedê û şervana kê î dît û xelas kirî. Çayê Şingalê dayika min hêjîrê te bi xwîn digirîn. Gelek xwedan şeref û xîret dîsa wê li te dizivirîn. Ram ne ser xwe. Li me tarî bû, roj bilind bû pir zelal bû û heta niho min dinivistîna. Em ji fermanê xelas nebûyna ha îro min li fermana spîna. Dîsa mîh û gur bi cem hevû do ketîna. Av li bin me re diherikê û min spartiye dîwarê ketîna. Ji îro paş neman mîr û beg û muxtar ne ew geniyê destgemar ê heta kengê mê ji xwe fîn kin, heta kengê mê biye ferman. Ev fermana heftî û çarê. Fermana dirî bû muxtar. Êdî bes xwe bixapîna. Vî sîstemê gemar ji serê xwe derîna. Van keça van xorta li bîra xwe re bîna. Desta ji malê dinê berda wijdanê xwe bihejîna ê rabne ser xwe. Ji îro paş li min heram bê spartina dîwara ê ma me ji bîr kir ew gotinê bab û kala swarê xelkê herî peyayî betala ê qey em kor bûn em nebînin ew zarokê ji bir çamirîn ewan hovên keçhoriyê li xwe mor kirîn ewan dost û hevalê ji ber navê şêrînê digirîn ê ev ne roja gotina ye ev ne roja ken û lîstk û heneka ye ev şerefa me hemwa ye. Rima Êzdî Mîrza hilgirin û bibine swarekî wek wî firsanî. Herne çayê Şingalê û derkevne ser wî banî. Bêjin hola û ban bigine wî Êzdanî. Bêjin hola û ban bigine wî Êzdanî. Rane ser xwe. Belê. Mamosta şiir û gorankarî. Carê çi girêdan navbera her her va her du mefhûma de heye. Yani şiir û gorankarî. Eger şiir goran gorankarî neke civakê de çi mifayê wê heye? Yani gorankarî bika bi rastî helbestvan yani haka vî dewrî neleyîzê Dewrê weka em bîjin dewrê te got gorankarî yanî guherînê bike. Guherînê erê. Bi rastî ev bareke li ser milê civakê hemû lê bi rastî taybet li ser ê helbestvana ê hunermenda ê dîroknasa ê her insanekî ji van e. Lê ev bareke dikeviye ser milê wî divê vî barî bi ser milê xwe rake. Yanî vê civakê çawa guherî? Heger helbestvan nikaribê vê civakê biguherê, kê karibê biguherê? Bi hestê xwe, bi şiûrê xwe karibê xeyala jî re bika nû bika, mirinê weka em bîjin sax bika, saxê saxiyê hîç bitir bilind bika. Bi vî tiştî vî miletî îş û azarê di wê hemû lê kom bika û karibê bi rêka vê mozîkê, bi rêka a vê helbestê Karibê jî re diyar bike, da guherînekê li civakê hemûyê de çêbike. Ez dibîjim ev vareke li ser milê helbestvana hemû a. Belê. Heger em pirsiyareka gelekî şexsî ji te bikin. Helbestê 40 kesayetiya te zêde kiriye. Helbestê 40 te zêde kir. Ev rastî helbestê ez karim bîjim evînî zîde kir. Zêde kir. Erê ez karim bîjim ji aliyê evîniyê ve tiştekî mezin çêkir. Ez karim bîjim li aliyê welatpariyê zêde welatparîziyê. Ez karim bîjim li aliyê dîrokî û pênase ev malûmatê ê civakê bitir min kom kirin. Ez karim bîjim xwe li her aliyê de min da lê li aliyê evîniyê jî ez karim bîjim bitir xwe li me da û her wisa ê jî bi ser de. Mamosta Elyas caran qelema pênosa şairî wekî dasê ye. Yanî gelek tiştan de berdevê xwe û dibet. Wenî ne? Rast. Te li bere çi biket paşerojê? Te noke çim çi proje hene projeyên şiirî paşerojê de tu li ser kar biket? Çi li ber devê dasa te ye? Bi rastî weka em bîjin li ber min e ez karibim vî barî ser milê xwe rakim û ez karim berdewam bibim. Yanî projê di me jî li helbestê de divê berdewamiyeke mezin e min dinê tê. Niha min ji ber e li projê xwe de demê pîç de ez karibim bi tir girîngiya xwe bidime pirtok û dîwana ez çêbikim. Ji ber ev dimînê, ev li dîrokê de dimînê. Yanî her însanekî hate ser vê erdê tiştek, dîrokek em dijin lemhek li tal xwe nehêle ew însan ji çi me ête ser vê dinyayê. Ev bareke, projeyeke yanî ji min xwe weka kesayet li pîşiya min e. Ez berdewamiyê bidime helbestê û ez dîwana çêbikim û bi rastî ez bitir giringiyê û wextê xwe, zemenê xwe bidimê tê. Mamosta demê me jî gelek nemaye. Demê me Tema teqrîben em çên bêjin qediya. Heger te peyveka te peyveka dûmahîkê hebî tu kerem ke. Keremdar bî li pîşiyê û li taliyê jî ez dibîjim gelek spas bo vê mîhvandariyê. Bi rastî ez kêfxweş bûm ez îro li vê derê mîhvandarî me. Peyva min jî bi rastî ji her însanekî re karibê helbestê binivîsê, wî barî ser milê xwe karibê rake û bibîye xwedanê vî barî û ez dixwazim li taybet li Kurdistanê jî de û li Şingalê jî de pirtokxane bêne çêkirin û sendîkeke Şingal de bête çêkirin, sendîka hunerî hetan xwe nîne, gelek derfetê wisa ji me re divên û em karibin huner û kiltor û çanda xwe bi riya helbestê ew bikin û weke em bijin niqabe etilfenanîn sendîkeke ji me re lazim e û her wisa emkaniya madî jî ji helbestê re û derfet divê. Belê. Mamosta Ilyas Qeyranî helbestvanê genc spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû. Spas bo te. Gelek spas bo te jî gelek memnûn. Bînerên hêja spas bo bo hewe jî heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin şad û bextewar. Axê ji derdê dil nekit herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide.